Bi navê Îtîfaq û Azadiya Demokrasiya Kurd we giştiye silav dikim. Îro salvegera 52emîn ya Denîz, Yusuf ya Hüseyin e. Em wana bi rêzdarî bi bîr tînin. Helwesta wana yê soreşker li ber helwesta wana yê soreşker bejna xwe ditefînin. Denîz, Mahir, Îbo. Gotin û kiryara wan yek bû. Paristin û pratîka wan yek bû, di nav de qet meqes, qet cudayî tune bû. Ji bo wê meşelayê wan ê 68an kir re vêxistibûn. Hetanê îro rêya me ronî dike, pêşiya me vedike. Em car di helwesta 68an de bi rêzdarî bi bîr tînin, wê helwestê dişopînin. Zor spas, mala we ava.